Wextê sibahî te çavêt xwe danane serêk, hişyar bî çi çi mezlûm bi dîftera neyêne ser qebrê te hişyar bî. Wextê te çavêt xwe danane serêk û hereke ji te bi dimayîk hat û hêz û desthilata te te li pişt xwe hêla, hişyarî çi mirovê zulm lêkirî neyêne ser qebrê te, bija bi bêdengî ve bibêjine te, rast e tu bera min çoyî, bes ez Xwedê dikeme şehat ez gerdena te aza nakem. Sera wan hemî axiftinê te di pişt min re gotî. Sera wê bêbextiya te bi dîv min venayî. Sera wê çenda tu bûyê eger rizqê min qet'e bît. Ez bême fesilkirin şorê xwe. Sera wê bê bêrêziya te beramberî min kirî. Sera wê çenda te dilê min şikandî. Sera têkdana sum'eta min nav xelkekî de. Dê here ez gerdena te aza nakem mehkema min û te def Rebbil Alemîne Subhane we Teala û hereke û emelê ji te bi dimahî katî. Ev loke hesabekê bo wê rojê bike. Heqê çi mirova li dîv xwe re nehêle. Çunkî mafê mirova Xwedê Tealayê hêlay bo mirova. Eger ew te neborin Xwedê li te naborît. Ji ber hindê agehdarî heqê xelkî be û axiftin jî beşeke ji vê çenda henê. Ewê te dilê wan hêlay û dilê te wan şikandî.